And if you could please say I do after I finish. Bi du peyvên sade Îlham Omer bû endama Civata Nûneran ya Eyaleta Minnesota. Kêm kesa bawer dikir ev ê bibe rastî, taybet di demekê de ku misilmanên Amrîkî bûbûn mijara niqaşên siyasî yên nehez li hember mijarên koçberî û terorî. Civata misilmanan hewcedarî serkeftinê ye. Rêveberê Civata Misilmanên Amrîkî yê Minnesota Asad Zaman yek piştevanên Îlham Omer bû û li sondxwarinê de amade bû. Îlhan Omer li merasimekê de ku li Meclisa Civata Nûneran ya Eyaleta Minnesotayê de pêk hatî de li ser Quranê sond xwar û bû endama Civatê Nûneran. Congratulations. Welcome to the House of Representatives. The ethos of America. Rihê Amerîka ku dikare jina Somalî ya Amerîkî û hîcaba wê di nav xwe de himbêz bike, ew tiştekî pir xweş li ser Amerîka dibêje. Amazing about America. Nêreniyên hilbijartina Serokatiya Amerîkî ya 2016 bûye mijarekî ji bo Îlhan Omer, lê ev di niqaşa niştimaniya li ser misilmanên Amerîkî de rola xwe erênî dibîne. It sort of provides a counter-narrative. Ew nîşan dide ku her tiştek neyê xirab e, ku tiştên baş jî hene û eger kesekî wek Îlhan ku rêya serkeftinê jê dihate girtin, em dikarîn welatekî bibînîn ku pîvanên baş û xirab hene û divêt em rêyekê bibînîn bi hev re kom bîn heta dengên baş bigehînin yek. Xanim Îlhan dibe yekem Somalî-Amrîkî ku di hikûmetê eyaleta Minnesotayê de cih bigire. Di hilbijartinê de ev piştgiriya piraniya bijarên Somalî-Amrîkî vernegirtiye. Tê xuyakirin ku ev li Minnesotayê de bi dengên ji derveyî civata xwe ye û diasporayê hatiye bijartin. Politics is the. Siyaset ew hunera beşdarîbûnê ye û Îlhan Omer beşdarîbûna siyasî bi kar aniye û serbora wê tê de heye. Wê dikarîbû li hemberî kandîdan kar bike û baweriya wan bi xwe bîne. Ji grûpê spiyên lîberal ku hişt ew baweriya xwe pê bînin wekû baştirîn kandîd. Ev heman demî de dibe minakek baş ji bilî Minnesota. Ev di demekî nêz de di serdana xwe ya li Afrîkayê de tê gihîştiye ku her tişt ji destê mirovan tê. Hearing about young people who are. Bihîstina kesên xwe dikin berbijar bibin endamên perlemanê li Kenya û Somalya yên genc ji ber ku nijadê min bandor li ser hebûa, ez bêjim peyamên wisa bala hindek tiştan dikişînin û xuya dikin me karekê çend serketî li vir kiriye. Asta bandora Xanim Îlham li Minnesotayê vê girîng be, lê Zaman dibêje vê bandora Xanim Omer ji bijaran zêdetir be. So this is a big deal. Belê, ev tiştekî pir mezin e. Ez bawer dikim dinya tev di li me temaşe dike bê em îro çi dikin. Ji ber vê Xanim Îlham dibêje gelek kes niha hêviyên xwe bilind kirine di demekî dîrokî de û divê ku ev ji hêviyên wan kesan bi cih bîne.